Ev bûyera diltezîn îro li gundê Serê Pirê yê navçeya Sûra Amedê qewimiye. Bûyer doh ber bi serê sibê ve qewimiye ango serê sibê qewimiye em hê tam nizanin lê şêniyên gundê Serê Pirê ango bi navê wê Tirkî gundê Köprübaşı dibînin ku kamyonetekî şewitiye. Dema ku diçin bala xwe didinê dunherên ku du kesan jî canê xwe ji dest dane li ser wî tîmên hewarçînê û cendirmeyên herêmê tên agahtirkirin. Cendirme tên di dîvçûna ewil de diyar dibe ku du kes di hundirê wî kamyoneta şewitî de canê xwe ji dest dane. Piştî dîvçûna ewil ya li cihê bûyerê diyar dibe ku Remzî Satiyê 49 ango 50 salî tevê kurê wî Mihemedê 14 an jî 15 salî ne ku canê xwe ji dest dane. Sedema bûyerê çi ye? Tê gotin ku destê her du qurbaniyan girtî bûne ew bi wî şiklî di hundirê kamyoneta şewitî de canê xwe ji dest dane. Piştî dîvçûna li cihê bûyerê termê her du qurbaniyan bav û kur ji bo Tiba Dadî ya Amedê hatin veguhestin. Li gor zanyariyekî li ber destê me piştî dîvçûna ewil ya ku li vira yê were kirin cinazê wan yê ji bo Tiba Edlî ya Stenbolê were veguhestin ku li wira dîvçûnekî berfireh bê kirin bête zanîn ka sedema mirina her du qurbaniyan ya bav û kur çi ye. Ji gundê Tavuqlî ne, ew gundê wan jî nêzîkî cihê bûyerê ye. Îta ew e ku destê bav û kur girêdayî bûne. Gelo destê wan hatine girêdan? Piştre kamyon hatiye şewitandin, wana bi wî şeklî canê xwe ji dest dane yanî hatine şewitandin, bi wî awayî hatine kuştin yan jî hatine kuştin piştre kamyonet bi wan ve hatiye şewitandin. Ji bo tespîta van giştî meseleyan jî dîvçûnekî berfireh ji aliyê Serdozgeriya Komarî ya Amedê jî hatiye destpêkirin. Dubare bikim Remzî Satiyê 49 an jî 50 salî tevê kurê wî Mihemed Satiyê 14 an jî 15 salî ku ji gundê Tavuqlê yê Sûra Amedê ne mixabin di bûyerekî wisa de canê xwe ji dest dane. Niha pirsa sereke ev e gelo ew her du kes hatine kuştin yan jî bûyer bi awayekî din bûye. Ji bo dîvçîna wî jî bêguman Serdozgeriya Komarî ya Amedê û cendirmeyên herêmê lêkolînekî berfireh didomînin. Li aliyek din jî termê qurbaniyan li gor zanyariyan yê piştî lêkolîna yan jî dîvçûna li Tiba Edlî ya Stenbolê eşkere bibe ka çima canê xwe yan jî çawa ji dest dane.